جارای کمینه گل باجاری قامشلو پêşangehek lidar dikeve bi navê Newrozûne. An got Newrozame divê pêşangehê de gelek şêwekar beşdar bûn û tabloyên xwe pêşkêş kirin. Lê tiştê herî balkêş got şêwekar ji dêrikê da bi serê kaniyê beşdar bûbûn. Xwe min da diyarîkirin Kurdistan îro rindûk gelek çavê tê barandin. Em ke her çar perçe Kurdistanê her çar bira birîna me yekê û dijminê me yekê. Eger daxwaza me bi rastî Kurdistan bê, îro Kurdistan ji her çar bira dibêje hêviya min ji we yekîtî ye. Bibin yek û va hesirê min ziwa bikin. Ve gosîngan fireyê ji her kesî re. Kesên beşdarî vê pêşangehê bûn nerînên xwe derbarî tabloyan pêşkêş kirin. حسبنا حيوانات قش يعني ايش ودرديه كردايه من وقت شهر دخلنا متلي درن يعني براستي انه ما تخش من تشكي خوش تربايه بس يعني تحسب انه واد درن قش حزن يعني تشكينو كيف تتنيه هروها هن هنرمند beşdar bûn û stran li ser hesekê gotin. ما برتر دخواست جوی تشتیره بس تشتن چه بون ام هشت ام مشاركة ما بشكل كيم تربن ام سوز ددن انه هر سال ام تشتكي ايرو ام رابن شêwekar xwestin bi tabloyên xwe ê şamiletê Kurd bidin xuyanî kirin û hestên wan diyar bikin. Cara yekemîne li bajarê Qamişlo pêşangehek bi navê Newrozûne lidar dikeve. Lê li gorî gotina çil û çar şêwekaran got divê pêşangehê de beşdar bûbûn wê her sal ev pêşangeh lidar bikeve bi navê Newrozûne. Xwe nav Îsa Rûdaw, Qamiş.